Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro ya hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser rewşa ewlehî her wiha siyasî û aborî ya Rojavayê Kurdistanê bi giştî û bi taybetî ya bajarê Qamişlo. Mêvanêm li stûdyo Mamosta Fêsel Îsmaîl, endamê Desteya Şêwirmend yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li stûdyo mêvanê me ye. Mamosta tu bi xêr hatin. Bi xêr hatin serçava. Beriya her tiştî tişta ku niha li Qamişlo dibe şer e yan jî şano ye? Hûn çawa dibînin? Zanê tiştê dibe baweriya me de rejîm dixwaze ku hevalbendê xwe yê ku pê re alîkar in û yê ku jê re îş dikin tişt li Sûriyeyê niha dixwaze tu hingî tecmîl bikî. Belê. Ew yanî wa wa xweşik bike li ber çavê xelkê ji bo xelk bêjin tu em muarade ye. Di do jî dixwazin bidine xuyakirin û qismekî dî ji muaradê jî heye ji ber ku çimkî muarada Sûriyeyê îro li Cinêfê Rawestand ji ber ku rejîm gavek jî bi ser alîkarî bike ku û rewşa Sûriya çareser bikin nahiya siyasî gavek jî pêş de neavêt. Ne şer sekinand û ne tiştê însanî bi rengekî baş derbas kir hundirê menatiqê muhasir de û ne xwest gavekî baş neavêt tê de ji ber wê wefdê muarada Sûrî li Cinêfê Got telîqa muşareke xwe kiriye ena di vê cewlê de. Ji ber vê yekê xwest bêje ji xelkê re va hinek dijî muarada hene di sahê de. Rengek ji şanoyê ê got beriya niha çêbûna, beriya niha li Serêkaniyê çêbû wexta şer kirin Serêkaniyê û piştre we û Cebhet Nesra û PYD û ev kar kirin hingî îtîfaqî kirin ji Salihê Nîzam re. Piştî wê şerek dîsa li Hesekê pêk anî li dewara Sewame li Hesekê. Ew jî dîsa wexta îtîfaq kirin û her du quwat însîhab bin herin Wa ciha teslîmî Wezareta Daxiliya Sûrî bikin. Anha jî tiştek dibe wefdekî nîzamî ji sevê şevê dî ve bi tarê hate Sûriye, hate Qamişlo ji bo ku di nav wa de herê werê bisekinênê. Di reya min de berê min bermij bû, berê kar bûbû jê re. Dixwazin dîsa mesrehîgê ser miletê me bikin ji bo ku inu bêjin va em muarede ne nîzam. Heger rast muarede bûn, heger rast muarede ne û heger şer nabû nîzam de Dewara seba Ebheratê ya ku şer çêbûyî, timsalê hafza sedihê şipê ye. Ji bo çi? Belê niha şer li ku derê heye? Ew ku tu dibêje temsîlî li ku derê heye? Temsîlî di nav bajar de kirine. Ma qewaedê PYD'ê li dervî bajêr hene, çima rejîm li wan axê? Belê. Cihê tedrîba wa hene, cihê cihê wa hene, çima rejîm li wê dê şer bi war nake? Belê kuşt. Li heme di nav bajar de dike ji bo xelkê me bitirsêne û ji bo xelkê me biêşêne û ji bo Tecmîla PYD'ê jî bike li cem miletê me. Xelk ew nas kirine. Xelk dibêje tu mesrehî ye. Îde xelk gotinê xelkê digihine me ev mesrehî ye dîsa PYD'ê mesrehîk navê û nîzam de çêbûye. Çima domnê bajêr de yanî? Ma qewet ne domnê bajêr de ye tenê. Qewet derve ye. Menatiq mentiqa murebea emnî xuya ye rejîma. Menatiqê dî PYD'ê îdare dike bi tewafiq neqeba wê rejîm de ye. Tiştê xuya ye. Belê kuştî herne, birîndar hene, şehîd hene her wiha çi ji aliyê PYD'ê ku dibêje çi ji aliyê rejîmê jî. Wekî şexs, wekî partî jî em dibînin û çi kesê şehîd çê di nav quwetin kurdî de bin em wa dibînin şehîd û em bejna xwe ji war tewînin. Lê em dibînin û fe'len qiyada PYD'ê îde bi ewraqê xwe dileyzê. Rejîm jî bi ewraqê xwe dileyzê ber ku temerkuza qewaidê quwetê muaradê bi navê muarada muwalî ji rejîm re Temerkuza wa bixeyrênê, cihê tu wa bixeyrênê hinekî ne zêdeyî wê ne. Belê, çi agahiyê we li ser rewşa dawiyê ya Qamişlo hene? Niha çi heye li Qamişlo? Aniha dibêjin du teqên li taxa Siyahê çêbûne û yek jî kê li şara Wehdê ye. Dibêjin ku çêbûne sê teqên çêbûne. Hên ti tişt nehatine ber destê me ka çi tê çêbûne. Lê ê duho hindek kuştî çêbûne li nav her terefa. Jimara ku duho çêbûyî ez dibêjim heşt bûn. Piştî wê ne hindek dî bilind bû reqem. Lê ez hêvî dikim û ev hevxort û gencê me yê got PYD'ê de kar dikin, YPG'ê de kar dikin hişyar bin zanim min qiyada wa çi dikî. Ev tiştê dibê qet ne ji mesleha Kurda ye. Belê. Ji ber ku anha şer kişandina şer li menatiqê Kurdî şer kişandina şer li menatiqê Kurdî ne ji mesleha me ye. Em naxwazin ku ew mesleha Yanî ew tiştê ku anha menatiqê me hindekî ewlehî tê de heyî ew ne xeyrê yanî nebê. Di berjewendiyê kê de ye? Em em ti xweş dizanin û peyê dê ji kê re çixulê. Her kes dizanê. Ne em tenê dizanin. Ji kê re çixulê? Ji rejîm re xuya ye yanî eleqatê wa û rejîm wadih in. Mane muhafizê Hesekê Ehmed Zeal got ku ku Aldar Xelîl birakî qenc û ez wî bi hev re îdara mewdû dikin yanî. Ne bi dizî ye ev na. Ew dibêjin. Lê heta niha PYD dixwaze ji xelkê me Belê PYD jî dibêje em çi peywendiyê me bi rejîmê re nîne, em jî muarada ne, em jî Baş e nînin çima wefdê nîzam hatiye wa li hev bîne? Şerê rejîmê dikin. Baş e çima wefdekî nîzam şerê Şamê hatiye wa li hev bîne? Heke peywendiyê wa digel hev nebin çima wefdek deketiye? Ez ê vê pirsê ji te bikim ji ber çi çi dikin niha li Qamişlo çi heye? Bira ême em dibînin PYD di projeyekî eqlîmî de ye, ew projeyê eqlîmî dijî misleha miletê Kurd e. Ji ber ku di sûretê ku duh li muzahara ku bi tezamin bi wê hedesî re çêkirin, bi wê mesrehiyê du meşhed bûn. Meşhedek meşhedek li Qamişlo û meşhedek li Girkêlegê bû. Ew meşhedê Girkêlegê tiştên wadih dane xuyakirin. Serok sûretê wî bi Erdogan re, sûretê wî na bi Melekê Siûdiyê re, serokê bi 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 bi. Em ê em ê bên ser wê yekê mamoste. Ez dibêjim ev mesrehî meşahidê wê hene. Ew meşhedê ku çêdibe yanî dê xuyakirin û ê min Ez bi alî rejîm û Îranê ve me, serok di mehwerkî dî de qet ne ev em divin bi nexwekin. Divê xelk bizanê û serok mesleha miletê Kurd diparêzê dijmin êd eqlîmî û êd rejîma Sûriyeyê dixwazin bidine xuyakirin û serok dextekê li dostê me dike. Sedemê sedemê sereke yê vî şerî çi ye yê vî tişta ku nuh li Qamişlo çêdibe? Tebdîl mewaqe. Di nav dostê xwe de dike rejîm. Yanî Dîfa'l Wetenî cizek ji nîzam e, PYD cizek ji nîzam e, Cebhet Nasra cizek ji nîzam in hene evê got xuya ne yanî. Daiş qismek ji wê ci ê nîzam e yanî. Îro dixwazê bidê xuyakirin ku ino ew muarada ku li Cinêfê sekina ne ew tenê muarada, muaradan dî heye. Nîzam dixwazê vê bidê xuyakirin. Ino hinek qismek dî muarada heye. Li Cinêv ne muşarike. Dixwaze bi ji xelkê re tecmîl bike, li dinyayê bidine xuyakirin û ev jî cizek ji muaredê ne. Qet ne ew e, ne muarede ye û divê em hişyar bin ji vê meseleyê re jî. Belê li Qamişlo çi pêşiya Qamişlo de wê çi çêbe? Bi nerîna te. Tu jî xelkê jê ji Qamişlo ye. Ez hêvî dikim, ez hêvî dikim ew mesrehî dirêj neke. Belê. Û bi tekîd jî di qenaetê min de wê Talîb bi tîfaqekê derkevin wa mewaqia meselen teslîmî nîzam bikin weke ya Gulhesekê çêbû beriya niha wexta topbaran kirina menatiqêk me kurdî kirin li taxa Miftî û Salihiyê û wa Hecer wa û piştî wê tîfaq kirin û PYD û ew quwetê bi hev diketin her du însîhab kirin Salihê wezareta daxiliya nîzam re ya rejîm re. Ez dibêjim ew jî wê netecê wê wî rengî de çin. Ez hêvî dikim dirêj neke xelkê te ebriya neyne kuştin. Belê hin alî dibêjin dibe ku rejîma Esed xwe ji çargoşeya ewlehiya Qamişlo vekişîne. Di encama vî şerî de be. Ez bawer nakim rejîm xwe ji menatiqê Murab'a el Emnî bikişîne. Çimkî li cem wê tişkî îstratîcî heye, metar heye, mentiqa Murab'a el Emnî heye, qeweta wê li Tertepê heye, qewetekî giran û mezin e, heta ji rejîm bê xwe nakişîne. Dextê li PYD'ê dike tebdîl mewaqi em kune cih ne mesen hepsa elaya destê rejîm de bû em kune teslîmî hinka bike ji wana yan yan Tîfha Wetenî yan yan PYD'ê ji ber ku rejîm piştî mufawedata û piştî wexta tarê Rûsyayê arî kirin hindek mewaqiyê xwe tewsî kirin li menatiqna. Îro li Şamê dextayek ser çêbûye li menatiqna divê xuya bike bidê xuyakirin û ê min ez mewcûd im li ser sahê û ez îdara saha Sûrî dikim. Ji ber wilo quwa teherikê nê menatiqna îlamê xwe dihewilênê ser menatiqnê dî. Belê bi gotina te Qamişlo destê rejîma Esed de ye? Tekîd PYD cizek ji ji rejîmê ye. Li cem me PYD cizek rejîmê ye. Baş e îlana federaliyê kir û rejîm dey nekiriye ev çi ye yanî? Û ew federalî çi Çi bin û dernexistine hema bes nave gotin em îlana federaliyê dikin, ne destûrek derxistine, ne qanûnek derxistine, girêdayî bi kê ve ye, kî îdare dike, kî îtîraf dike. Rejîm dibêje em îtîrafê bi meseleyê nakin, îtîrafê neke li şef heyî û baş e were şer nekê pê re. Bara yanî tiştin wadih li ser sahê xuya dikin û rejîm dixwaze mentiqê bajoyê bi alî tiştî xirab de. Belê tenha te got şandek ji rejîma şandeke bilind ya rejîma Esed Ji Şamê hatiye Qamişlo. Ew şand ji bo çi hatiye? Ewa elan kiriye li ser mewaqeyê way Fîsbokî hatine elan kirin û hatiye ji bo ku hudnekê di nav herdu negotine filan digot jî şandekî bilind ji Şamê hatiye daketiye ji bo ku ewlehiya Qamişlo vegerîne hudnekê di nav Dîfaa Wetenî û PYD tî çêkê û teban herdu jî bi tî bi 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 îaza wê herikîne û herdu îaza wê hudnê jî bikin yanî wadih e. Belê berê Qamişlo ku ve ye? Wellahî ez nêrîna min de ino yanî gereka Meclis Wetenî Kurdî bi erkê xwe yê heqîqî di vê meseleyê de rabê. Yanî dirokê li şer bikin û rokê betal bikin û wa bikin heta niha Meclis Wetenî Kurdî bi erkê xwe yê heqîqî nerabûye. Tenê tenê tengê tenê heta niha dibêje ez şerê birakujî nakim. PYD jî wadiha. Cizek ji Quwa Sûriya Demokratiyê dibêje em yanî Quwa Sûriya Demokratiyê ne. Di re'ya min de ino PYD xwe ji mewaqiyê kurdî kişand mewaqiyên dî. Nema karê bêje ez quwek kurdî me, ew dibêje ez quwek sûrî me. Belê. Nema quwek kurdî yê PYD. PYD maye quwek sûrî. Sûrî tabi'e ji rejîm re yanî. Birêz çi ji Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê tê xwestin? El bedîl. Bedîl çi? Madem quwa Kurdî ye li ser sahê nîne bedîl divê biherikênê. Divê bedîl biherikê. Pêşmerge hene, hêzê hizbî hene, quwat xelaya naîme hene, nizam çi ev hene, gerek e Meclis Wetanî Kurdî îde beryarkî bistênê PYD la yumesil Kurd. PYD cizek ji nîzam e, temsîla nîzam dike, mewqifkî gelkî xurt di mufewadata hate standin, Dewrekî gelkî mutemeyîz hate standin. Ez spasiya wefdê me yê mufawedata dikim ê ku çûne li Cinêvê lê mulahezekî min xurt ser wa çêbû. Ew mulaheza hene ya ku dibêjêt xelkê ku cinsiyet standine 2011 de muşareke tê de nekin. Ev lazim e Meclis Wetenî Kurdî ye yekser beyankî û bidê û dibû teracuê ji wê nuqteyê bike. Li ser vê yekê şanda Enekesê beyan beriya demekî da got ev kesê hem tenê Li ser Şîe û ew kesê ku rejîma Esed cinsî dane ya piştî. Divê tewdîh bike, divê tu muarada tewdîh bike. Divê tu muarada berpirsê tu muaradê hicab û xeyrî hicab jî tewdîh bikin û em ne mu'nî pê qesd me pê ê ku 2011 de standin ê muhafaza Hesekê. Yanî divê me cida bikin ji vê meselê. Em muwatinên Sûrî ne ji bav û kala de, em cinsiya me ji me hatiye, em zilm bûne. Divê em vegerin beryara ku digotin. Belê vê em em dixwazin vegerin ser mijara xwe. Ew mewdû mulahezekî xurt e divê ez. Belê em vegerin mijara xwe. Çi ji enekesê tê xwestin niha çi bike? Û çi dikare bike? Dizanê 2004 de rejîm muhawele kir îhana rimûzê Kurda bike Kurda jê qebûl nekir. Di meleba Qamişlo de û tevcîr kir weda û întîfada Qamişlo çêbû. Mil îro Yanî muqedesatê Kurda ji qîbel PYD'ê tên perçiqandin. Îhana elema Kurdistanê kirin, îhana şuheda ew cenazetê wa kirin, îhana serok dikin wexta îro derba sor li ser dinivîsênin bî mana bes e. Yanî ene kesê divêt mewqe mewqeyê xwe biguherê ji merhela siyasî di qenaetê min de wext hatiye biguherê ne tenê karê siyasî tenê bike. Îro wed'ê meşhedê Sûrî meşhedekî eskerî siyasî tê de heye. Pe ene kesê divêt quwa xwe eskerî biherikînê. Bes e yanî bes e nema çê nabê îhanete ma çima yanî muqedesatê Kurda elema Kurdistanê ye, erda Kurdistanê ye, serokê Kurdistanê ye, Mumesilê Kurda di Cinêfê de ne, ev ev muqedesat in li cem Kurda yanî nayê qebûlkirin tu xiyanetê bi xelkê ve bikê û tu cid mewqekî de yî ew mewqeyê te mewqekî ku cihê şubheta xiyanetê ye. Tu werê tu Fuad Elî ku sûretê wî de ne yan ê Doktor Ebdulhekîm Beşar de ne yan ê serok jikê bixê nava de û tu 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 derbar waxênê baş e bere li xwe mezin çi dikin bere bere ene kesê jî gerek e vêca muracea xwe bikê. Mewqif ji PYD'ê tehdîd ke bi kul mane bi kul mana kelîmê tehdîd bike. PYD quwa kurdî ye yan navê kurdî tenê li ser e? Belê. Yanî gerek PY ene kesê îctîmaekî xwe yê fere çêke tehdîd bike vê meselê jî. Belê em her navirek wî em ê carek dî li te vegerin. Belê temaşevanên hêja navirek û carek dî em li mêvanê xwe vedigerin. Berê temaşevanên hêja car diyem li mêvanê xwe Mamosta Fêsel Îsmaîl endamê Desteya Şêwermendiyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye vedigerin. Mamosta car dî tu bi xêr hati. Hûn wekû Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriye anku an jî wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye helwêsta we Li ser va şerê ku li Qamişlo ev tiştê ku çêdibe çi ye? Ez dibêjim miletê me yê xweragir ê gor Qamişlo xweragirtiye. Divê tu sebrê bo Sumûdê bikişînê, divê tehemula meselê bikê. Em dizanin inu mesrehiyatên li ser serê wa çêdibin ne tenê mesrehiyatê siyasî û eskerî ne, mesrehiyatên dî jî hene hûn mutteleh in wek îlam ez zanim yanî rokî tu dibînî şekir nîne, rokî paca nîne, rokî nizam çi nîne. Tu Mesrehiyatên ku li ser serê miletê me çêdibin çimkî ne kurd îdara mintîqê dikin. Divê tehemul bikin. Hindek bi me re em jî wekî ku em tehemul dikin ku em nehêlin şerê birakujî çêbê em tehemuliya mesailna dikin, em qebûla tiştên xirab jî dikin li ser wana sahê de, qiyadatê me li sahê de mewcûd in, hevalê me li sahê de mewcûd in, tehemuliya vê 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 zehmetiya ha dikişînin em dizanin. Ew ha wê di daxil de dizanin ne nikarin weke me bêjin jî çimkî em li derve ne em nikarin bêhtir jî bêjin, em ji bi dêla wa ve vegotine dibêjin lê em dizanin ku ev hevalê me di sahê de Eyn va got nabêjin wê sibî û îtîqal kin. Ji ber rejîm îaz da wê ew ê tenfîzê bikin. Ew edat tenfîziyê ne ji rejîmê re di meselê de. Şekir qut ke qut ke, avê qut ke qut ke, nan qut ke qut ke, çi xwadi bixwazê wê karibin wê bikin. Ji ber vê yekê divê miletê me hinekî xweragir bê. Divê hêj bêhtir tehemul bike. Em dizanin ku zehmetî çi be bes tenê ya nayê tehemulkirin kuştin e. Enha miletê me ketiye bin metirsînekê de ku şerekî mezin li Qamişlo çêbî. Ew şerê ha ji bo tefrîxa tiştê mayî jî bike ji meselê de. Ew dixwazin aliyê Qamişlo baş hûn bê alî de lê di reya min de rejîm jî û PYD jî ne ne hazir in ku wî şerî berdewam bikin. Heger berdewam kirin wê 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 tiştên dî ji PYDê nexwestin ji qîbil milet ve. Ew bes mesrehîkê dikin mueqete wê wê vegerin Ser tawlan fadate wê wê hudnekê çêkin û dîsa meşê. Yanî wê mewqeyekî teslîm PYD kin yanî kê teslîmî tê dîfaa wetenî bikin. Ev projeyê rejîm e. Lê heger zêdeyî vê çû ji xelkê ji birêj PYD xwazî baş e şert nav rê tew rejîm de çima timsalê 1700 nehate xwarê cihê ku we şer kirin. Çima hûn rimûzê 1700 û Beşar Esed ji mentiqê nayêne xwar. Çima nayêne xwar rimûz. Çima hûn şerê Mewaqeyê esasî nakin ê cêşê nîzam. Çima munaweşatin tenê di nav milet de ye, di nav yanî PYDê miletê me xistiye ji xwe re perdek di pişta wê de şer bike û her car mesrehiyata çeke, ev nema ji PYDê tê keşf bû ku inu nema xelk qebûl dike. Ji ber wê yekê ez bawer nakim dûvdirêj bike yanî. Ew cara dî jî topbaranek me hingî xetek mersûm bû ji mentiqa Elaya ji cem rixê hepsê Hewîro her mentiqekî vala di Qamişlo de topek dibarandin bo tirsekê ji xelkê re çêkin. Belê armanc ji vê tirsê çi ye? Çi kesê xwedî zarok û mendal wana tirsek ser wan çêdibe û yaxî heyata me kete xeterê de em baz dibî de. Neqladî xelk derkete ser hudê Tirkî ji bo bazan. Ew dixwazin mentiqê vala bikin çimkî me hebûna milet yanî hebûna enkesê ye yanî hebûna partiya Yanî hebûna rêbazekê ye li ser saxê, xeterekê li ser PYD'ê teşkîl dike. Ew dixwazin mentiqê vala kin. Zêdeyî vê tiştek li cem wan nîne yanî ne ne şerê ku bi hevdû re bikin şer yanî. Dibêje valakirina deverê PYD dixwaze deverê vala bike. Gelo ew dever vala bibe PYD jî lawaz nabe? PYD berê ne meşrûekî kurdî li cem nîne. Belê. Berê meşrûê kurdî li cem PYD'ê nîne. Berê PYD dibêje ez Quwat Sûriya Demokratiyê me. Quwa nabêje ez da ku dawa Kurdistanekê dikim, ne dibêje ez îdarek zatî kurdî dixwazim, ne navê PYD kurdî tê de ye. Yanî ti meşrûeyê qewmî li cem PYD'ê bil esl tune yanî. Heta vê kêliyê PYD'ê ti meşrûeyekî kurdî. Aniha PKK digot ez Hizb Umal Kurdistanî me. PKK digot Hizb Umal Kurdistanî me ez temam bikim. Bes PYD dibêje ez hizbek Sûrî me nabêje ez Kurdistanî me jî. Belê hûn wekû Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyeyê hûn dibêjin PYD ev kir û ev kir ev kir. Ka we çi li ser erdê heye? Ême wek partî an wek Encûmenî Niştimanî Kurdî Sûriyeyê Me heta niha ji miletê xwe xwestiye dabt nefs, me heta niha ji wan xwestiye qedir imkan karibin li ser erda xwe bibîn, qedir imkan karibin hîfaz li ser tiştê mewcûd bikin. Berê Sûriyeyê li guhertinekî siyasî û merhela întîqalî tê mufawedata dest pê kiriye ne ne ji bo ku bisekinê yan projeyê duwelî tê de musteqbilê Hafez Esed wê tê de Beşar Esed wê tê de nebe ji ber ku ne meqûl e Ku rejîmek bi sedê hezara xelk kuştine, bi sedê hezara birîndar in, bi milyona muhacir kirine, tehemul bikin wê bihêlin ser serê me. Mumkin merhelek mueqet Rûsya û Amerîka îtîfaq bikin wê merhelek mueqet ji wî bên lê her misteqbelî wî çûne. PYD mesîrê xwe bi wê ve girêdaye. Yê tima em dibînin Meclis Wetenî Kurdî mesîrê xwe muarada ve girêdaye û muarada misteqbelê wê îdara Sûriya bike kî bê erê kî bê na. Lê projeyê me yê qewmî kurdî di domnê wê muarada de tiştin hatine tesbît kirin û tiştin hîn tê xwestin em hîn tesbît bikin. Ez dibînim ino Meclis Wetenî Kurdî îde divêt li ser sahê hindek levanî cî zêdetir bikî. Belê mamosta çi girêdana ev şer ev yan ku ev tiştê ku li Qamişlo dibin çi girêdana wê bi Danûstandinê Cinêfê ve heye. Min gotina xwe pêş de jî got, ez dibêjim dîsa ez ê tekîd kim ino. Sekinandina wefdê me yê muarada, mufawadata bi rejîm re, dextek li ser wed'ê duwelî çêkir, li ser dewletê ku îdare melefê Sûrî dikin dextek teşkîl kir û ya axî rejîm ber bi tiştekî nayê em jî nema tişkî pêr danûstan nêdikin. Yanî divê vêce ev dewletê navdewletî weke Umam Mutehîde yan Amerîka yan Rûsya divê dextekê li rejîm bikin gavkê pêş diherê. An jî divêt Hilek deynin ji ber ku yek bendê çarê ji ê Cinêv dibêjê hîmayeta cemî'ê mukewenata di hundirûyê Sûriye de Umam Mutehîde tekeful kiriye, nivîsandî teslîmê wefdê muarede kiriye. Ji ber vê yekê rejîm nema dikarê ew xetewatê bilind bavêje ê ku şer bike, wextê şer bike vêca piştî van mufawedata rejîm wê kevê wed'ekî xirab de ku divê dewlet vêca muwacehayê bikin çimkî hil nema jê re. Belê bi destpêkirina Danûstandinên Cinêfê PYD êrîşê ENKS'ê kir. Êrîşê serkirdeyên wê kir, êrîşê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê kir. Gelo bi nerîna te ev êrîş ji ber çi ye û eger niha Cinêf radiweste ev êrîş wê werin rawestandin yan na? Ez dibêjim madem wefdê muarada weqf yanî telîq el-mufawadat kir bi rejîm re, wê rejîm edewatê xwe biherikênê li dijî Herêkî mentiqa wê de edewatê wê hene ne tenê li Qamişlo û PYD'ê ye, edewatê wê hene di daxilê Sûrî de jî edewatê nîzam hene ê li dijî fesailê heqîqî ê muarede biherkênê ji bo ku dextekê li ser muaredê teşkîl bike. Ew ji xelkê re jî bide xuyakirin û va muaredam heye li Sûriye muarede heye ne evê heye Cinêv tenê ne. Yanî dixwazê cemaetê muwalî ji xwe re daxînê mufewadata bi xwe re cihkî dî. Teban ev hemû hat tê xwendina wê xuya ye wadih e û PYD'ê Yan jî ew edewatê dî çi hin qismek ji DAIŞ û qismek ji Cebhat Nasra ne û cemaetên dî ê muwalî ji rejîm re hene bi navê muarada ji bo ku wefdê wê tet'îm bike bi cemaetê xwe ji bo ku tiştê êm le bike nîzam li ser wan e ew bên li Cinêv qebûl kirin. Mana Esed bê yan mana murtekezatê wî emnî bê yan tiştê wa bê û ev hîç muarada qebûl nake û ji wê merhelê em derbas bûne dibêjim. Ev ev muarada an û ku ev opozisyona ku rejîm dixwaze li cihê Opozisyona Sûriyê li Cinêfê de ne. Bi nirîna te wê mayîna Esed qebûl bikî? Bêhtirê muarada. Weko PYD mesela. Muarada, erê PYD ti mişkileyê bi rejîm re nîne. Belê ev opozisyona ku rejîm dixwaze. Ya ku rejîm dixwaze qismekî ku ku dixwaze wa derbas bike ji bo ku muadelê biguherîne li Cinêf bi qebûla şurûtê nîzam e. Hev hedef jê ev e. Tu dibînê ma çi eleqeta sûretê serok û ê Erdogan bi hev re bê sedê eleqatê sero Demokratî Kurdistanî ew hikûmeta Iqlîm Kurdistan ew seroketiya Kurdistanê Herêma Kurdistanê û hikûmeta Tirkî ne bi dizî ne û hişkire ne eleqatin îqtîsadî ne eleqatin emnî ne eleqatin nizam çi sed newê eleqatî bi war heyî girêdayî çikim ne bi dizî ye hişkere heye û a niha jî quwa Tirkî yanî quwa pkk heta Tirkiya de xwestine ku serok bibe wesî di nava de. Serok ne bi dizî eleqatê xwe digel Tirka hene yan digel Siûdiyê hene yan digel wan. Lê di ew rojê de ku wexta sûretê wî bi Erdogan re derdixin, sûretê wî ne bi Melekê Siûdiya dixin, dixwazin bidine xuyakirin inu em wek PYD cizek ji mihwer Şîî ne û serok cizek ji mihwer Sinî ye. Di mentiqê de ev serok ne bi dizî dibêje ez dibînim kî çareserîkê ji wed'ê Kurdî Sûriye re çareser bike ez pêre me û çi de'm û musanedat bê xwestin jî ez alîkar im. Serok hişkere wadih reîs rîsalayî wadih e dibêje Yekîtiya Kurda ez piştevaniya wê dikim. Belê mamosta em ê. Rîayeta çend mutîfaqîyatek lê bike lê PYD her wê ê tewqî kê û çê mihwerê şîî nahêlê herê serî. Ji ber vê yekê dixwaze ji şîa re bêje xuyakirin, ji nîzam re bêje xuyakirin êm ez muxlis im ji we re. Belê. Ê ku ê ku îdare melef dikê niha serok e, em ji mufawedatê ji nêv hiştine, em ji mufawedatê bi muarada dihiştine, em nebûne cizek ji muarada Sûrî. Ew dixwazin bidin xuyakirin vê rengî. Belê mamosta em ê werin ser rewşa aborî ya Rojavayê Kurdistanê. Beriya demeke ve nêzîkî heyvek ye, çend hefteyekan e, krîza aborî li Rojavayê Kurdistanê peyda bûye û bi xurtî jî gelek tişt li bazaran nemaye. Ev tişt hûn ji bo çi vedigerêne? Zanê bêhtirê sûka Herêma Kurdistana Sûriyeyê bi girêdayî bû bi wed'ê Kurdistana Iraqê ve û derî vekirî bû, alîkarî bi ware dibû çû dihat. Lê ev wed'ê îqtîsadî ku derbas bû, meselen carkê şekir qut kirin, carkê bacana qut kirin, carkê nizam çi xudra tiştê tiştê mustelzematî yewmî xwe ev ew cizek min nem got cizek ji meşhedê duwe ji mesrehiyê ye. Ji ber duho bû. Pêr, pêr bacan bi 1500 î bû, duh daket 500 î. Ev ji ku hatin? Ji azman hatin. Yên cih de dirokê de şîn hatin çêbûn. Ne wilê ye. Mewcûd e. Bes mesrehiyata ser miletê me çêdikin, ticarê xwe pê xwe qelew dikin. Ew qitet sîman cem we hene wek ê ku li Sûriya berê hebûn ew nefsa rejîm çêdikirin made bi yekî ve girê didin. Ew made daxîne sûkê daxîne dek bikişîne bikişîne bihake bihake erzan ke erzan ke. Lê ne çi eleqeta sîmalka jî hebû baş e çi doh pêr pêr bi 1500 dî bû doh daket 500 ji ku anîn? Yan ji cih li cem wan mewcûd bû daxistin? Yan jî hedef jê bû dextekê li ser eqlîm çêkin rê ji ware vekê. A te tî heme te serê serok xiyanetê dikê. Te îşareta der bi ser stûyê serok dideynê. Te li muzahara li Efrînê çê dikê dibêj serok xayîn e. Te li Girkê Likê çê dikê dibêj serok xayîn e. Serok xayîn e wî çilo tê rê jêr vekê. Çilo eleqa te digel vekê yanî. Em dibêjin em dibêjin wacib dextek li PYDê bê kirin ji nehiya cemahîrî û miletê me û xelkê me û cemaetê di PYDê ê got Fi'len dilê xwe de Kurdistanê dixwazin. Hene di nav PYDê de quwa xeyr di PYDê de jî heye. Ew quwa xeyrî got PYDê de lazim tehrîk bike bê bêje îdi ev çi ye? Ji me re bêjin ev çi ye? Rokê şekir nîne roja dî zehf e. Rokê çebaca nîne roja dî zehf e. Ev çi ye yanî? Armanc ji van ji van Hedef krîza jê çi ye? di re'ya min de divê ti quwa di hundirê PYDê de biherike Belê bes. armanca wê armanca PYDê ji vê yekê çi ye Îsa ku Îsa a rojekî heye serok rojekî Îsa nîne? a Îsa a serok bikin Îsa a herêma Kurdistanê bikin. Ji îsaa miletê me bikin, ticarê ku ew û rejîm bi hev re şirîk ku dadixine herêma me ticareta xwe tehekumê miletê me dikin, pariyê ne devê we pê dikişînin. Ev divê hedek bê jêrdanîn yanî. Belê çi ji Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê tê xwestin? Encûma encûmen bi rastî di nahiyê aborî an ê eskerî de heta niha la hewle leha we la quwe yanî me ne got me ne em ticar. Ne hevalê me ne tucar ne em tehekumê pê dikin. Siltat emr waqi'ya ku nîzam qewet daye û sîlah daye û îdarat teslîmê kirine ew niha tehekumê bi miletê me dikin. Lê Encûmena Niştimanî Kurdî hewqa li mufawedatê Cinêv ser wa dext dike û hewqa mekasiba ji miletê Kurd re muarada jî kê wek muarada Sûrî bi hiş xwe were ew jî kê dibêje ino birayê me ev ê temsîla Kurda dikin û ber bi hiqûqê heqîqî ê miletê Kurd tên. Meselen ew gotina got di di wefdê di gotina me di mistura de hat di bendê çara ya gotî ino em mutekefil bi hîmayeta cemî il mukewenat û hiqûqê wa Sûriya de ewna dextek li ser PYD çêkirin û eva tiştek kesb kirin. Ev kesbek duwelî dikin, ev kesbek destûrî dikin, ev kesbek heqîqî dikin ê me eman el sahê hindek ew di nav wa rejîm de wê tiştna tehrîk bike. Belê gelek spas Mamosta Fêsel Îsmaîl endamê Desteya Şêwirmendî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li mêvanê me yê stûdyo bû. Belê gelek Spas gelek spas ji we re jî. Ey temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelakek dî bimîn di xêr û xweşiyê de.